Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Em înşallah di vê qoniya xwe de behsa tiştê ku roja mihov xira dikin ka çi na. Yanî însanek ku bi rojî bê van tiştê ku em bêjin yekî ji wanaya bikê wî çaxî ew însan rojiya wî dişkihê lazim e îdî piştî Remezanê wê roja xwe qeza bike. Wexta ku însanek tiştek ji van tiştê ku em bêjin kir jî geleke nebêje îdî zaten ez bê rojî ma, îdî ez bixwim û vexwim û îdî ez serbest im. Na, welew kî tu vanaya bikê jî ji bo hurmeta Remezanê geleke dîsa heta êvarê tu tiştekî nexwê û nevexwê. Tiştê ku rojiya me dişkênin yek ji wanaya ew e di menfezeka laşê me yê vekirî de, di menfezekî ji wanaya de, dereka qulor de wexta ku tiştek herê nava bedena me de, wî çaxî rojiya me xira dibe. Weke guhê însan yan jî bêhvla wî yan jî devê wî yan jî meqeta wî wexta ku tiştek welewkî bi qederê lipek kuncî jî bê ku herê nava wî nayî de wî çaxî roja wî nayî xira dibê. A wexta ku devê me vekirî bê, bê hemdê me em li deverekî bin, mêşek hat xwe li devê me da û çû hundirê me de û çaxî rojî bûyê nayî naşkihê çimkî hefizkirina van tiştê halo zehmet û zor a. An jî ev tifa devê me tif çiqa zêde jî bê devê me de bê ku me nederêxistibê ji derva, ji derveyê devê xwe hê dina devê me de bê wî çaxê em daqulpênin bi vê nayê jî rojî xira nabê. Lê belê belxem, belxema devê me wexta ku e herê xwar, qirka me de herê xwar wî çaxê rojî bi wê nayê xira dibê. Qederê mexreca hê herfê, herfa hê ku jê xwar de bê ku herî xwar xema wê nînayê ema ku banê ket wî çaxî geleke em derêxin em bavê ji na ji derve lê belê wextê ku em wê nayê daqulpênin wî çaxî rojiya me xira dibê. A wexta ku mov li çavê xwe kil bidê bi vê nayê rojî xira nabê. Yan jî em ê bêjin însanek ji bîr kir bê hemdê xwe tiştek xwar yan tiştek vexwar ji bîr kiriye ku wî bi rojiya û çex wextê ku ji bîr kir bê rojiya wî pê naşkê ama bi hemdê xwe tiştekî ku bixwê yan jî vexwê rojî kesinlikla xira dibê. Ya duwa tiştê ku rojiya mov xira dikin yek ji wanaya jî wexta ku ma destmêja xwe girt yan jî me xusla xwe girt wî çaxî wexta me av avête devê xwe yan jî bêvla xwe wextê me mubalexe lê avêtiyê da, me şeela avêtiyê da, zêde me avêtiyê da ku av li niherê xwar devê me de wî çaxî rojî xira dibê. Yan jî em ê bêjin ji bo tu xwe hê nikiribê te av avête devê xwe de piştre ço xwar wî çaxî dîsa rojî pê xira dibê. Yan jî em ê bêjin havîna tu germî tu dixwe dikê avê de avekî de yan jî nehrekî de şatekî de tu dibê ji bo ku ez hênik bibim pêlekî hat li devê te de av kete devê te de dîsa rojî pê xira dibê çimkî ewna ne lazimî bû ewna ne mecbûrî bû îhtiyacî bi wênayê nebû te ço wilo çêkir wî çaxî rojî xira dibê ema wexta ku me destmêja xwe girt me hêdî yeka wilo av me hindik avête devê xwe û bêvla xwe bê hemdî ma Av çû xwar, wî çaxî wextê ku hindik me bi hindiktayî av avêt wê de dîse lê belê av çû xwar, wî çaxî xema vê nayê nîna. Ama wextê ku şeala me avêtî de mubalaxe kir ku herê xwarê wî çaxî rojî pê xira dibê. Wekî dî tiştê ku rojiya insan xira dikê. Cîmaê wextê ku bike pîreka xwe va, wextê ku cîma kir, wî çaxî rojiya wî nayê jî xira dibe, wî çaxî kefaret jî geleke bidê. Yanî kefaletê wê jî ne wilo sehl a, gelekî zehmet û zor a. Înşellah em ê behsa vê nayê bikin. Yanî însanek pîreka xwe re cîma kir, wî çaxî kefareta wê nayê çi ya? Dersê me yê werê de înşellah em ê behsa vê nayê bikin. Însanek wekî dî xwe bi qestîka vereşênê rojî pê xira dibê. Bi qestîka têla xwe dikire devê xwe de dilê xwe wilo xeland, bi qestîka bi hemdê xwe ku xwe bivereşênê wî çaxî roj pê xira dibê, rojî xira dibê. Ema wexta ku bê hemdê wî vereşeha û şertê ku tiştek neçê xwar, Xema vê nayê nîna. Em wextê ku bi hemdê xwe bê, rojî pê xira dibê. Wekî dî tiştê ku rojiyê xira dikin, insan wextê ku masturbasyonê yan jî îstîmna yanî evna mena vana çi ya? Xwe bi destê xwe şehweta xwe kirûkê ku derkevê. Yanî bi destê xwe yan jî bi destê pîreka xwe kirûkê ku şehweta wî nay werê wî çaxî rojî vênayê jî xira dibê. Yan jî em ê bêjin di arawê de ti perde nîne di neqebeyna wê pîreka wî de heta ku îdî menî hate xwarê wî çaxî di arawa de ku laşê wa gihate hevdû di arawa de ti perde nîna Menî ku hate xwar dîse jî rojî pêxira dibê. Ema di arawa de wextê ku perde hebê dîse temasî hevdû kirin lê belê perde di arawa nade he bi vênayê rojî xira nabê lê belê evna kesinlikle heram a însan geleke xwe ji van tişta dûr bike wexta ku îbro jî bê. Wekî dî wexta ku însan lê belê di xew de bê îhtîlam bê. Yanî menî werê xwarî î di xew de ya bê hemdî wî yanî bi kurmancî em dibê şeytan pê lê bikê. Yanî wî çexî wextê ku menî hate xwar rojî bi vê nayê xira nabê. Wexta ku ji xew rabû geleke herê xwe bişoyê cenabeta xwe stûyê xwe derêxê û rojiya xwe dewam bikê ti siqintî nakevê rojiya wî nayê de. Wekî dî tiştê ku rojiyê xira dikin yek ji wanaya jî ew a Dibê qey hê fecrê neavêtiya, hê melayê sibhê dibê qey nebûwa, dixwê û divexwê. Piştre dimeyzênî ku vayê melayê sibhê fecrê normalde avêtibû, melayê sibhê normalde bang dabû, wî çaxî roja wî nayî xira dibê geleke zanîbana bi nezanî ji bo ku xwarin dewam kiribû, paşîva xwe dewam kiribû, vî şiklî rojî xira dibê. Yan jî em ê bêjin Ew dibê qey bûwe mexreb, mexrebê bang daye malayê wê nayê bûwe mexreb, ew çi dikê dixwê divexwê piştre dimêzênê heylo ku vayê hêj merxebê re mayî. Wî çaxî wexta ku xwar rojiya wî xira dibê geleke pişt ra rojiya xwe qeza bikê. Wekî di tiştê ku rojiyê xira dikin yek ji wana jî ew e ku pîrek bikevine heyza de bêlmêjiya de wî çaxî rojiya wana ya xira dibê geleke piştî remezanê careka dî bigirin qeza bikin. Yan jî yeka dî jî ku pîrek bikevê çêl çêl de zaroka wê çêbê nîfas dewam bikê dîsa jî Rojî xira dibê yan jî însan dîn bibê, hişê wî serê wî herê dîn bibê, rojî bibê nayê jî xira dibê. Ema însan wextê ku bayilmîş ket yan jî serxweş bû ji fecrê heta mexrebê dewam nekê ku dewam bikê rojî xira dibê. Ema wextê ku em ê bêjin dest pê kir hê beriya mexrebê hişê wan hate serê wana roja wana ê dewam kin xira nabê. Wekî tiştê ku rojiyê xira dikin yek ji wan jî ku insan murted bê nauzubîllah ku ji dîn derkevê wî çaxî rojî xira dibê zaten tiştekî wî insanî jî peva namînê. Ev tiştê ku me behsa wa kirî wexta ku insanek yek ji vanaya kir ew insan bê rojî dibê lazim e piştî remezanê ew rojê ku negirtî geleke wana qeza bikê. Ve axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemin.